Ema mixabin meselen nivîskarên me ên Kurd, çapemeniya Kurd heta na bala wan vir ev nekişandî. Ev nekişandî, eva jî taybetiya ku projeya Rêber Apo ku bi pêş xist, ev nedat aqlê me jî em xwe jî dixebitîn zêde di fikra me de nebû. Ema ev rastiya projeya Rêber Apo bû. Koma Berxwedan ez ê piştre yanî taybetiya wê bêjim. Al min mêzekin, li Emele mêze bikin, Şemdîn mêze bikin. Ne em her yek ji deverekî Kurdistanê ne. Em her yek ji derekî hatin. Ev projeya Serok Apo bû. Hîn dixwast ku ji gelek herêmên din, ji gelek hemû deverên Kurdistanê rengên hunera Kurdî, stîla hunera Kurdî hemû bîne cem hev din. Hevalên me Koma Berxwedan niha ez dixwazim gazî wan bikim. Emekdarên me yê herî destpêkê hevalê Emele. Hevalê Emele hûn jî dizanin ne? Ku kî hat bîra min el berê berê ve keçikên me bi zaroktî me re xwedî bûn mezin bûn niha jî wê hunerê çêbikin hunermendîtiyê Gulistan û Gulistana me din û Leyla û Almaz hele payîn jî kerem kin werin. Yerim.